Piştî 40 salên di çolê de gelê Îsraîl gihîşt welatê sozdayî Kenanê. Heyfa miletên Kenanê ku wan Xwedê red kiribû. Gelê Îsraêl bi wan re şer kir, Xwedê bi gelê xwe re bû û gel li welatê ku wî ji Brahîm, Îshaq û Aqûb re soz dabû bi cih bû. Xudan kahin rakirin da ku serkariya gorîkirinê û perezîna Xwedê bikin. Serokahîn jî salê carekê diçû pişt perda perestgehê a ku di navbera Xwedê û mirovan de bû û ji dêla hemû gel li ber Xwedê disekinî. Piştî gelek salan Dawid bû padîşahê Îsraêl. Xwedê ew hilbijart û li ser wî got, Ew yekî li gor dilê min e. Xwedê bi devê gelek pêxemberan ji gelê xwe re digot. Wî bi devê wan ew hişyar dikirin û digot, Eger hûn guhdariya min nekin, miletek din wê bê û welatê we wêran bike. Dîsa wan emrên Xwedê avêtin pişt guhê xwe, li gor gotina wî nekirin, li hember wî rabûn û gelek pêxemberên wî kuştin. Ji ber vê yekê 800 salan piştî derketina wan a ji Misrê, li gor gotina Xwedê gel bi dîlîtî hat sirgûrkirin Babîl û Aşûrê. Lê Xwedê di dîlîtiya wan de jî gazî wan kir ku tewbe bikin. Wî li ser xilaskarê ku wê bihata û mirov ji guneh xilas bikiran ji wan re digot. Mîxa pêxember got ku xilaskar wê li ku derê bê dinê û li ser heyîna wî ya herheyî got, Ey Beytlehem! Ew serdarê ku wê şivantiya gelê min bike, wê ji te rabe û rojên wî bêdestpêk in. Xwedê hê berî bûyîna xilaskar kifş kir ku ew ê ji mala Dawid padîşah be. Bi gotina Melaxî pêxember jî Xudan da zanîn ku qasidekî taybetî wê gel ji bo hatina xilaskar amade bike. Zekerya jî pêxemberîtî kir got, Ey xelkê Urşelîmê, vaya padîşahê te tê, ew rastdar û serfiraz e, ew bi nefspiçûkî li dehşikekê siwarbûyî tê. Dawid nivîsî ku xilaskar wê ji pêşî ve bizane ku hevalekî wî wê xayintiyê li wî bike û Zekerya heta bi vê yekê jî nivîsî ku heqê xayintiya wî wê sih zîv bin. Îşa pêxember got ku xilaskar wê gelek cefayê bikişîne, wê tif bikinê û bidin ber qamçiyan. Dawid li ser mirina xilaskar zelal nivîsî got, Wê dest û lingên wî qul bikin lê hestiyên wî naşkênin. Hingê xilaskar wê bêje, Xwedayê min, Xwedayê min, te çima ez berdam? Yên li wir sekinî wê pê bikenin û bêjin, Li Xwedê ew lebû, bila wî xilas bike. Dawid nivîsî jî çaxê ku xilaskar tî bibe, wê ji dêla avê sihikê bidin wî û wê cilên wî li xwe leva bikin û ji bo xiftanê wî pişkê bavêjin. Îşaya nivîsî ku temaşevan wê li ser rûyê wî yê birîndar ecêbmayî bimînin. Pêxemberekî din kifş kir ku dûndana Dawid yanî xelkê Urşelîmê wê rojekê li wî yê ku bedena wî qul kirine binêrin. Ev ên ha hemû gelek sedsalan hê berî hatina xilaskar hatibûn nivîsîn.